Baş bîner û guhdarên Radyo Bûyer FM beşa hevpevînî ji Gulava Sibehê em bi we re parve dikin. Em ê behsa hemleya ku doh li Qamişlo hatiye destpêkirin ya belavkirina broşoran bo parastina ekolojîk û jîngehê li herêmê. Ji bo zêdetir agahiyan derbarê vê hemleyê de em nas bikin ka kîjan sazî pê re bûye û dê li kîjan bajaran jî pêk were, birêz Zîwer Şêxo berdevkê Komeleya Keziyên Kesk di rêya telîfonê re wê li gel me be roj baş. Roj baş ji bo te û ji bo hemû guhdaran. Destpêkê birêz Zîwer behsa hemleya we ya belavkirina broşoran bo parastgeha parastina jîngehê bikin. Kesên ku pê re bûne sazî û desteyên alîkar kî bûn, peyam û mebesta we jê çi ye? Spas dikim di serî de ji bo ev giringpêdayîna çalakiyên jîngehî. Rastî li Rojavayê Kurdistanê belkî bi sala yekemîn e ji yekê Hizêranê de me bi komxebatekî di bin navê di jîngehê di baweriyên olî de me dest pê kir. Ku di wir de jî him xiristiyanî him cihû him zerdeştî êzîdî misilman wekî muhadir wekî semîner hate dayîn derbarê wê de û hetanî Duho jî bi çalakiyê me bi rêzê çalakiyên ku hebûn bi belavkirina broşorekî hişyarkirinê û pê nasekirina zagonê bi dawî bû. Ev rêzê çalakiyên ku di nava heftiyekê de em dikarin bêjin cî girtin. Yanî yekem car e li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Sûriyeyê hewqas rêzê çalakî tên çêkirin. Ev na me dilxweş dike rastî û karê ku hatî kirin hin kar mesela me wek komeleyek ez yên kes me bi xwe kir lê karên hevpar hebû karê hevpar di navbera me û desteya şaredariya de her wisa saziyên civaka sivîl yên dîtir yên ku rastî me xwest em em her kesî saziyên civaka sivîl jî Bi vî kar û xebatê jîngehî bikin ji ber jîngehê ji bo her kesî giring e ji bo hemû saziya giring e. Ev nakê baş bû yanî 6-7 sazî em tevlî roja 5 Hizêranê roja jîngehê a cîhanê em tevlî bi serpêriştiya rastî desteya xwebirêvebirina herêmî û jîngehê li herêma Cezîrê birê de çû. Di wir de jî Rêza semînerên bi nirx yên pir cuda di derbarê jîngehê de hatine danîn. Hatine dan. Ji bo wênakê em dikarin bêjin ev sala yekemîn e ku li Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî hanakê balpêdan û rewşa jîngehî û heta em dikarin bêjin wekî çarçoveya salvegerekî şahî bi Roja Jîngehê a Cîhanî ku îsal Kongreya xwe ya 50 li Stockholmê careke dîtir di bin slogana me tenê yek cîhan heye hate lidarxistin. Ev jî vê yekê diyar dike ku li Rojavayê Kurdistanê eniya jîngeh parêza fereh dibe. Ji her demê zêdetir êdî bal pêdayîn li ser vê mijarê çêdibe. Komxebata dawî ya ku me kirî ku 30,000 broşor. Li ku derê hatin belavkirin, ku dera Qamişlo birêz Zîwer û çi li ser wan broşoran hatibûn nivîsîn? Niha broşor armanca xwe jî ev bû. Em nikarin ji xelkê re bibêjin yekser va fêrbûnek çêbûye, fêrbûnekî Tu dibînî ez ê hinek nimûneyên wilo dîmen hên ku ez dibînim zê ji te re bikim axaftin. Mesela tu dibînî keçeke xorteke nû hatiye xwe xweşik kiriye ew kiriye li erebeyekê xweşik jê siwar bû ema tu dît qirêja xwe li erebeyê re avêt. Ew ew nexweşikbûna em bêjin hiş yan jî nexweşbûna nexweşikbûna çanda xwe derxist. Yani di şekil de xwe xweşik dike lê di çandê de nexweş be. Em gom çawa vê çareser bikin? Încex em em li deriyê roşenbîriyê bixin, deriyê hiş bixin, em bêjin ev ne rast e. Ev jî em li zagonê vegerin. Zagon jî Encûmena Zagonsaz a Herêma Cezîrê derxistiye. Got zagoneke taybet ji bo meselên paqijiyê hatiye derxistin. Me ev xala hinekê jê bir, ev vê xala hinekî xizmeta armanca me dike. Em rastî bêjin hinekî zagon dirêj e lê ev xala şeşa taybet madeya şeşa me jê girt. Gotê de dibêje çi kesên ku qirêjê bavêje him li bêjin belkona li ser riya li ser ji ereba ev kesê hanekê têne cezakirin bi cara yekemîn 25,000 leyreyên Sûrî car heger dubare bû divê 50,000 heger dubare bû cara duyemîn de divê ew jî divê diqat yani divê 100,000 û ne zêdetirî mehekê tê zindanîkirin. Ew li ser teqdîra dozgeriyê dimîne. Ev navê çawa vê pratîkê de niha me destpêkê me xwest em hevkariyê navbera me û desteya bêjin jîngehî de li herêma Cezîrê her wisa trafîkê de ji ber hemî sazî yan jî hemî milet gazinca dike di mesela pakijiyê de. Ji bo wê deh mesela piştgiriyekî xurt li ser medya dîjîtal jî ji vê gavê re hatibû peydakirin. Me got destpêkê gerek em hişyar bikin û ev ceza li ser vî karî tê kirin milet agahdar bê piştî wê nakin ha wekî hin çavdêriya hevpar dîsa mirov dikarê bike em hin wênakê jî em ê wekî projekê li pêş bixin îdî xwe bexş û dabîta ekolojî yani ew disiplîna ekolojî û trafîk dikarin pev re wekî çavdêriyê bikin. Em ê bijin tu li ereba xwe siwar bûye û tu ev binpêkirina haya ji zagonê re kir û te damar avêt. Îdî mafê ku nimra seyara te heta foto bê girtin û xilas tenê foto bê girtin û nimra seyarê bê girtin îdî diçe ji disiplîna jîngehî re û ew jî wê muxalifa li ser te qeyd bike. Bi vî rengî hinekî encax em hinek tişta çareser bikin. Ez ez vê vekirî bibêjim. Niha pirsgirêka paqijiya bajar em nema di paqijkirinê xwe de dibînin. Em di lewtandinê de dibînin. Yani heger lewtandin çê nebe ji xwe wê paqij bimêne. Pirsgirêk niha di rêbaza me ya bê berpirsyarîbûn em nêz dibin êdî em qirêj dikin gelekî. Armanc jî ev e rast e. Baş e. Tenê wê li ser asta Qamişloyê be ev hemleyan û nê li bajarên dîtir jî vê hemleyê çê bikin? Niha ez ez vê ji te kema guhdara re parve bikim rastî me 30,000 broşur çap kir. Me digot em ê ji Dirbêsiyê û şema wilo ragihandibû jî em lêborîn dixwazin ji xelkê xwe li bajarên Dirbêsiyê, Amûdê, Pirbesiyê hetanî Dêrikê. Me digot em ê li va bajara bi giştî belav bikin. Lê tenê me li Qamişlo bere kir û zû jî xilas bû. Me di nîv danî de xilas kir. Me sê nuqte li Qamişlo danî bûn li ser şer'a Wehdê, li Ne'metiyê, Hecizê Ne'metiyê, li Hecizê Hîmû. Me ji sibehê saet niha dest pê kir hetanî saet dudo me bi timametî qedandibû. Me jimara seyarên ku li Qamişlo hene 50 hezaran. 50,000 seyare heger li Qamişlo heye me tenê 30 yani hîn 20,000 jî ew broşur negihaye wan e. Mafê wayî ji gom ji wan re bibêjin erê rewşeke bi vî rengî heye agahdar bin yanî. Ji deriya were deriya ragihandinê re deriya medya dîjîtal re em bawer dikin îdî ew 20 hezarê dî jî pê dihesên yan jî jê re dibêjin. Xwe me ser broşur danîbû jî me gotibû vê bixwîne û derbasî cem kesekî dîtir bike bira ji bo sûdgirtinê her kes agahdar bibe. Rewşekî bi vî rengî heye. Ez em niha mê nîqaş bikin rastî em li va bajarê dîtir çawa berdewam bikin li Hesekê gereke hinek hete rojevê de em texmîn dikin belkî ragihandinê rolekî pir giring lîst. Ji xwe em destpêkê fikirîn em çap bikin çap nekin. Ji ber çapkirin bi xwe jî em dibînin Ringa bi kar tênê, tu pela bi kar tênê dîsa te hinekî karekî piçekî dûrî ji jîngehê ye. Ê me cûreyê pelê ku me hilbijart pelekî ku zû bê helandin e, pelekî naylon li ser tune ye. Ji te re bêjim me hewl da kurdî û erebî herekî ku gotî li ser rûkî bê em sûd jê ji bo pelê bigirin heta dawî. Medya dîjîtal jî niha agahî gihandê ber destê her kesî dezgeh û televîzyona jî karekî baş kir. Ajansa jî baş li ser vê mijarê weşand. Belkî hinek agahiyên din xalên pir küçük de hinek xaleyên xalên ne ne mesela gotina va her sê aliya yani keziyên kesk û desteya jîngehî û trafîkê zagonek derxistiye ne me derxistiye encûmena zagonsaz derxistiye tenê me got heva ev zagon heye em ê li gor vê zagonê nêzî hevdu bikin. Baş e em Pirsa dawî, Projeyên we wekî komîleya yan komeleya keziyên kesk bo parastina jîngehê çi di bala we de heye ku dema bê de hûn pêk bînin? Niha. Em di emrê sal û nîvekê de wekî komeleyekî civaka sivîl, komeleyekî xwebexş, komeleyekî ne hikûmî rastî em kêfxweş in ku ev kar û xebatê heta niha tê kirin bi rengekî baş em teqyîm dikin. Ji xwe projeya me ya dar çêkirinê berdewam e. Em 4 milyon dar me dane pêşiya xwe, meştelgehê me hazir in. Amadekariyê me ji bo mûsima werê jî gelek baş tên kirin. Em di 15 meha 8 da em ê careke dîtir hûn ê bibînin me daxuyaniyek yan jî bangewaziyek kir, em dest bi dagirtina kîsa û dest bi amadekirina danîna em jê bijîn erwa yanî ser yan jî qonaxa payîzî ya tova dikin. Me tovê jî xwe jî xistine me xezina dine hel cem me nima jimarekî baş tova jî aniye ji bo 315,000 dar niha tov li cem me hene. Em ê hinekî ji niha hetanî wê demê wilo hinek tiştên xwe yên îdarê divê ku civînek xwe berfireh û gekeziyên kesî li dar bixin û guhdan û yanî meştelgihê me yê ku hene aşêf ji war lazim e, dermankirin lazim e, avdan ji war lazim e. Hinekî deniya germ e, em gerek hinekî bêhtir baldar bin. Em ê vek kare bidin meşandin heta 15 heyva 8 em dest bi qonaxeke nû dikin serê 90% em ê di dibistana de dest pê bikin bi desteya perwerdeyê re hinek dan û standin hatine çêkirin. Dibe ku di her dibistanekê de meştelgeheke biçûçik yanî 2000 bi qasî mişareke golmalê wilo çê dibe. Armanca me jê li her dibistanekî ev meştelgeheke biçûçik çê bikin û em texmîn dikin heger ev proje biçe serî jimara pir mezin û armanca me ye ku zarok xwendekar fêrî çêkirinê bibin wê ew jî bi cî bibe. Zor spas birêz Zîwer Şêxo berdevkê Komeleya Keziyên Kesk ger bixwazin gotinek dawî bibêjin fermo. Ez dixwazim gotina dawî rastî spasiya we jî bikim û xwezî hemû dezgeh û televîzyon hinekî zêdetir balê bikişînin ser vê meselê em li ser aliyê çandî jîngehî em hinek bixebtin ji ber rewşa welat hûn dibînin bê di çi rewşê de ye û miletê me jî va meselên yanî mesela dibêjin hûn dibêjin kaxeza naavêjin yan jî wela qirêja xwe dika ew çî kortika çê bikin evê di cehdê de her tiştek cuda ber em dawa çêkirina ziftê jî bikin lê di heman demê de em rêjê jî neavêjin em dara jî biçênin em nan jî xweş bikin yanî em bere xwe di tiştekî de em bêjin wekî ku çê nabe wekî ku derfet tune wekî ku wê çê nebe em wilo nêz nabin em yek bi yek pirsgirêkê xwe yên civakî yên jiyanî em çareser bikin. Zor spas careke din bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me li vê derê em digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe bimînin di xweşiyê de.